Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro yekê Îlonê 2025 duşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Mîtînga yekê Îlonê. Divê komîsyon bi lezgînî bi Birêz Ocalan re hevdîtinê bike. Li Mêrdîn, Xarpit û Antalyayê bi boneya yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê mîtîng hatin lidarxistin. Di şahiya li Mêrdînê ya li Mêrdînê ya li Artuklu de gelek kes amade bûn. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tülay Hatimoğulları li wir axaftinek kir. Di axaftina xwe de Hatimoğulları bal kişand ser van xalan. Divê her kes bi cidiyeteke mezin nêzî pêvajoyê bibe. Divê her kes pêvajoyê bi berjewendiyên xwe ve sînordar neke. Ji bajarokê Yazî Konakê Xarpitê jî şahiyek hat lidarxistin. Endama Meclisa Cîwanan a Xarpitê ya dem Partiyê Enver Havîklî axifî û got, Tevgera cîwanan û jinan dê bibin pêşengên aştî û siyaseta demokratîk. Li Antalyayê jî ji panelek hat lidarxistin. Di panelê de Hevserokê Giştî yê IHD Hüseyin Küçükbalaban axifî û bal kişand ser dewleta kirinên dewleta dagirker yên di salên nodî de. Sekreterê Giştî yê THV Üstercî jî axaftinek kir û got, Êdî ew dixwazin rondikên dayikan rawestînin. Çalakiyên nobetê di bîstê Tirmeha 2023 de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatin destpêkirin. Çalakî bi koma 151an di roja 774an de didome. Merasîma dewrgirtina çalakiya nobetê li Saziya Malbata Şehîdan a Mexmûrê bi beşdariyeke xelk û çalakvanan deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 150an Xeyrî Ziravkî axivî. Diyar kir ku Rêber Apo bi pêşengiya Aştî û Civaka Demokratîk rol û mîsyonek pir mezin daye ser milê xwe. Piştre jî nobet dewrî koma 151ê hat kirin. Çalakiyek ne wisa ji rêzê ye. Ji ber ku piştî komploya navnetewî azadkirina Rêber Apo xeyalên hezara şehîda bûn. Xeyalê milyonan Kurda bûn. Pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li qadan e. Li dijî pergala îşkenceya Îmraliyê pêngava ji Rêber Apo re azadî dewam dike. Di çarçoveya pêngavê de li navendên cuda yên herêmên xweser çalakiyên girseyî pêk hatin. Çalakiyên vê carê li bajarokê Dêrik û Holê pêk hatin. Şêniyên herêmê tevî hemû pêkhateyên xwe tevlî meşê bûn. Meşa li Dêrikê jî meydana şehîdan dest pê kir. Piştî meşê li ser navê girseyê endamê Kongreya Star Sîham Dawûd axivî. Sihamê behsa rola jinan a di tekoşîna azadiyê de jî kir. Me jinan nêrîn û tekoşîna xwe ya ji bo avakirina civakeke demokratîk ji fikrên Rêber Apo wergirtine. Ji bo vê bingeha xebata me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Meşa li bajarê Holê jî li ber navenda perwerdeyê perwerdeya bajêr dest pê kir. Şêniyên herêmê tevî hemû pêkhateyên xwe tevlî meşê bûn. Meş li meydana sereke ya bajêr veguherî mîtîngê. Piştî rêzgirtinê endama Kongreya Star Newroz El Ehmed axifî û qala banga dîrokî ya Rêber Apo kir û got, Rêber Apo ji bo bidawîkirina şer, ji bo bidestxistina azadî û demokrasiyê gelên herêmê bang kir. Ji fermandarên Hêzên Ewlekariya Hundirîn Ezîz Qamişlo jî got, Aştî tenê bi gotinê nabe, encex bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk ane. Li Basel û Sete Galenê nîqaşên malbata demokratîk. Li Swîsre bajarê Basel û Sêt Galen a Swîsreyê bi pêşengiya Akademiya Jineolojî de nîqaş di çarçoveya Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk de dewam dikin. Di perwerde û atolyeyên mijarên jina azad, veguhertina mêr û hevjiyana azad hatin nîqaşkirin. Perwerde di bin navê Malbata Demokratîk Pêkane hat çêkirin. Di perwerdeyê de li ser navê Akademiya Jineolojiyê ya Swîsreyê Nora Merino axifî û got, Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk di heman demê de pêvajoya komîn û komûnalîteyê ye. Ji bo civaka demokratîk malbatek çawa hewce dike? Divê em li bersiva vê pirsê bipirsin. Eger di nava malbatê de zîhniyet, çand û jiyaneke komînal û demokratîk neyê pêşxistin, civak jî demokratîk nabe. Malbat wekî sîska bingehîn a civakbûnê ye û yekser bandorê li tevayiya civakê dike. Lewma em pêşxistina malbata demokratîk wekî mijareke bingehîn digirin dest. Piştî axaftinê beşdaran pirs kirin û pirs û bersiv hatin nîqaşkirin. Polêsan şîna şehîd Arvîn Çirav asteng kirin. Gerîlaya Yeja Starê Şîrîn Işik Arvîn Çirav Botan di sala 2018 an de li Xakurkê di encama êrişên dewleta Tirk de şehîd bibû. Malbatê bi vê minasebetê li navçeya Akdenîza Mêrsînê şîn danî. Rêvebirên dem Partî û saziyên demokratîk bi girseyî xwestin serdana şînê bikin. Lê polêsan ketin û derketina taxê girtin, diyar kirin ku ger şîn bidome dê mudaxale bikin. Ji ber zextên polêsên dewleta Tirk şîn li ber mala malbatê hat danîn. Tê payîn bi pêşengiya Mebya Der û dem Partiyê îro girseyî serdana şînê bê kirin. Komeleya Malbatên Şehîdan Komavê li bajarê Almanya Hernê kongreya xwe ya heştemîn li dar xist. 350 delegeyên ku di nava wan de malbatên şehîdan, nûnerên saziyên demokratîk ên Kurdan û oldarên ji Rojava Şêx Murşîd Xeznewî hebûn, beşdarî kongreyê bûn. Kongre ji bo bîranîna şehîdên azadiya Kurdistanê li gel Sirûda Neteweyî Ey Reqîb bi rêzgirtinê dest pê kir. Di kongreyê de hevserokên Komavê Fatma Ozer û Xoşnav Ata axifîn û soz dan ku ew ê her kêliya têkoşînê de girêdayî bîranîna şehîdan bin. Piştî hilbijartina hevserokên hevserokan dîwan hat hilbijartin û sînevîzyoneke ku tê de axaftinên Rêber Apo û dîmenên pakrewanên tekoşîna azadiyê cîh girt hate nîşandan. Şêx Murşîd Xeznewî jî di axaftina xwe de got, Evîn û eşqa me ya herî mezin Kurdistan e û li Kurdistanê tişta herî bi nirx jî şehîdên wê ne. Piştre Hevserokê KCD KCKD Ewropa Engîn Sever, Hevserokên KON-MED'ê Emîn Rûken Akça û li ser navê Civaka Îslamî ya Kurdistanê jî Hafiz Turalî her yekî axaftin kirin. Her wiha nûnerên Nav Yek û FEDA'yê jî her yek axaftinek kirin û piştre peyama ku ji aliyê saziyên malbata şehîdan a Qamişloyê hat xwendin. Piştî axaftinan rapora xebatê ya du salan hate pêşkêşkirin û li ser raporê nirxandin hatin kirin. Di beşa hilbijartinê de jî meclîsek ji 49 kesan hat hilbijartin. Di kongreyê de neh kes ji bo desteya rêvebirî hatin hilbijartin û Xoşnav Ata û Wesna Şêxmûs jî wek hevserokên nû hatin hilbijartin. Kongre bi sloganên Şehîd namirin û Bijî Serok Apo û Şehîd rûmeta me ne bi dawî bû. Partiya Yekitiya Demokratîk PYD Ewropa konferansa xwe ya şeşan li bajarê Almanya Dortmundê li dar xist. Kongre bi durişma bi ruhê berxwedana serdemê em ê bigên civaka demokratîk ava bikin pêk hat. Zêdetirî 150 endam û delege beşdarî kongreyê bûn. Di rûniştina vekirinê de axaftinên teqez kirin ku kongre tenê civînek rêxistinî ye û armanca kongreyê bi van xalan hatin destnîşankirin. Yek, yekkirina refên Kurdan û xurtkirina hevkariyê bi hemî hêzên demokratîk ên Sûriyê re. Di do pêşxistina bernameyên rêxistinî û siyasî da ku bi pêdiviyên qonaxa heyî re hev hema hevheng bibin. Sisê, parastin û misogerkirina berdewamiya projeya Rêveberiya Xweser a Demokratîk. Her wiha rola girîng a Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD'ê di parastina destkeftiyên Rojavayê de projeyên demokratîk de û wek misoger misogerê sereke yê ewlehî û aramiya herêmê hatin hesibandin. Tê payîn ku konferans bi rêze biryar û pêşniyarên stratejîk bi encam bibe. Bi vê awayî armanc dike ku hebûna xwe ya siyasî û diplomatîk di qadên herêmî û navneteweyî de xurt bike. Mekanîzmayên rêxistinî pêş bixe da ku projeya azadî û demokrasiyê misoger bikin. Konferans ne tenê çalakiyek partiyê di heman demê de gavek girîng e di riya tekoşîna demokratîk de. MSD, Bêyî naskirina mafê hemû pêkhateyan edalet ne mimkûn e. Nivîsgeha Têkiliyan a Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD'ê li navenda xwe ya li bajarê Reqayê semînerek da. Kesayetên siyasî, civakî û nûnerên saziyên civaka sivîl amade bûn. Serokê Nivîsgeha Têkiliyan a MSD'ê Hesên Muhemed Elî di semînerê de axifî û got, Diyar dibe herêm ber bi guhertineke nû û dîzaynkirina siyasî ya nû ve diçe. Li dijî sivîlan komkujî pêk hatin, yasayên navneteweyî hatin binpêkirin. Mixabin li gorî xala agirbestê tev nagerin. Lê tu aramî bêyî pêkanîna edalet û naskirina mafê hemû pêkhateyan ne pêkan e. Mihemed Elî dawiya axaftina xwe de got, Divê hesab ji kujeran were xwestin da ku komkujî misoger dubare nebin. Pêwîstiya dema pêş bi hevgirtina civakî ya li dora projeya demokratîk heye. Di semînerê de her wiha nirxandin û nîqaş di navbera beşdaran de hatin kirin. Hate xwestin hemû aliyên Sûriyê bi hev re projeya niştimanî ya mafê hemû pêkhateyan misoger bike pêk bîne. Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku îdayên şerê li gundê Helebê derew in. Navenda Ragandina Xesedê li ser îdayên ku dibêjin li gundê Til Mayîz yê Rojhilatê Helebê di navbera hêzên wan û komên girêdayî desthilatariya demkî ya Şamê de şer derketiye daxuyanî da. Xesedê got îdayên ku dibêjin li gundê Til Meyîzê gundên Rojhilatê Helebê di navbera hêzên me û komên girêdayî desthilatariya Şamê de şer derketiye ne rast in. Ev îda ji rastiyê dûr in. Hêzên me di rojên dawî de tu êriş nekirin û beşdarî tu şeran jî nebûne. Ya ku rû da pirsgirêkên navxweyî yên dubare li ser serweriyê ne û di navbera komên girêdayî desthilatdariya Şamê de derdikevine. Ev bûyer di ragihandinê de hat mezinkirin û berovajîkirin û wekî şerê li dijî hêzên me hate destnîşankirin. Ev ragihandin û agahî ne rast in. Rêxistina Lêkolîna Rastiyan a Neteweyîn Yekbûyî têkildarî doza Şerîfe Muhammedî daxuyanî da. Da zanîn wan nameyek fermî ji nûnerê Îranê yê li Neteweyên Yekbûyî re şandiye. Behsa çend binpêkirinên cidî yên pêvajoya darizandina ne rewa ya li Îranê û doza Şerîfe Muhammedî kirine. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Doza Şerîfe Muhammedî bala saziyên navneteweyî kişand ser xwe. Bi taybetî neheqiyên dema binçavkirin, lêpirsîn û darizandina darizandinê de çêbûne di rojeva wan de ye. Şerîfe Muhammedî ji ber xebatên xwe yên aştîxwaz û çalakiyên xwe yên civakî tê darizandin. Divê civaka navneteweyî nehêle biryar pêk were. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.